Ravenda Kurd li Holandayê li dor serketinên mezin ên hêzên Pêşmerge li Şingalê şabûna xwe nîşa dide. Her wiha piştgiriya xwe ji bo hêzên Pêşmerge tekez dikin. Di heman demê de rola Birêz Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê di rizgarkirin û parastina deverên Kurdistanî û bergirîkirina mafên gelê Kurdistanê û yekxistina nav mala Kurdan bilind nirxînin. Pêşmerge hatî zor bi xêr bê. Pîrozbahiyeka germ li pêşmergeyê qehreman dikem ew ê ku Şingar bo me rizgar kirî ku ev e maweyek bû çavê me hemiya lê bû guhê me li ser bû dê kengî Şingar ête rizgar kirin. Rast e Şingar rizgarkirina Şingar zehmetî tê de hebû çunkî derwazeyeka giring bû bo çekdarê DAIŞ, çekdarê terorîstê DAIŞ lê xwe bi rastî diyar bû ku xwe li ber hêzê pêşmergehî negirt. Ez li vêrê cejna roj ya Êzidiya pîroz dikem û cejna wa bi rastî bûne du cejn bû cejna me hemî Kurda pêk ve. Ez dest û çavê Hemî xêzanêt şehîda, dayik û birayêt şehîda maçî dikem. Daxwaza zêtir çakbûnê bo birîndarêt pêşmergeyê dikem. Ev serkeftine serkeftineka zora giring bû bo gelê Kurd. Pîrozbayiyê li vê dastana mezin a rizgarkirina Şingarê dikin û destê wan pêşmerga maçî dikim û û ev serkeftineke geleka mezin e miletê Kurd û em hêvîdar in hêj serkeftinên mezintir bikin û em hêviya me ew e hemî alê destê dijminî de bêne paqijkirinê û. Bo serkeftina Şingalê û Zumar li her çar parçê Kurdistanê pîroz dikin û li cemîê Pêşmergeyê Kurdistanê û Serok Mesûd Berzanî pîroz dikin. Înşallah înşallah serkeftina Kurdistanê ber û serbixwe diçin û ber û dewletî diçin. Helkefta serkeftinê di evro pêşmergê di Kurdistanê encam dayn, gerimtirîn pîrozbayî arastayî cenabê Serok Mesûd Barzanî dikem û û yeke yeke li wa pêşmergê di qehremanê ke dastana evro beşdar bûyne. Pîrozbahiyê li hemî gelê Kurd dikîn, serkeftina pêşmergey van di roja li cephê ku Şingarê rizgar kirî û pîroz e li dayikê şehîda, pîroz e li hemî gelê Kurd. Ez pîrozbahiyê li hemî xêzanê şehîda dikim, Serok Barzanî li hemî miletê Kurd dikim, vê serkeftina hosa mezin bi dest xwe ve înay. Bi boney em serkewtina gewreyê hêzî Pêşmergeyê Kurdistanê li deverî Sincar û Rojavayê Dîcle supasî yeke bi yekey Pêşmerge qaremanekani Kurdistan ekem. پیرۆزباییەکی گەرم ئاراستەی پێشمەرگە قارەمانەکانی خۆمان دەکەین کە بە ڕۆح و بە گیان و بە خوێن دیفاع لەو وڵاتە خۆشەویستە دەکا کەویش کوردستانە. سەربەرزیشین بە سەرۆک مەسعود بارزانی کە سەرۆکی ئێمەیە. هیوادارم هەتا کوردستان هەبێ ببی بە سەرۆکی هەر چوار پارچەی کوردستان، بۆ ئەوەی بەڕاستی جێی شانازی ئێمەیە وەک کورد ئەو سەرۆکەمان هەبیتن. Zor pîrozbahiyê li miletê Kurd keyn seranserê cîhanê bo vê destveînana serkeftina zora giring. Destxweşiyê li Pêşmerge Qehremankî bo vê dastana mezin Evroka tomar kirî û destxweşiyê cenabê Serokê Barzanî dikîn.